Wek îro bû, di bexçeyê barbanga min de jehra xwe avêtin. Li ser textê zarokatiya min xewnên bi êş bi destên qirêj hejandin û ber bi asoyeke reş ve min avêtin. Wek îro bû, cîhan kor bûbû ji ber dîtina wêneyên şewitî. Cîhan ker bûbû ji ber qîrîn, hawar û nalîna dayika min. Zingilê wijdanan nema lê da. Naqosên mirovahiyê nema lê dan. Dahola aştîxwazan nema lê da. Dêr û mizgeft jî bêdeng bûn. Tenê, tenê qêrîna zebaniyên dojehê dihat, Allahu Ekber! Tenê dengê Allahu Ekber ji derdorê kawa dihat. Ew bi tena xwe di nava dehakan de ma û em jî li çolê pêxwas, cîhan jî li ser textê xwe raketîbû. Teyrikên ebabîl jî nehatin bi hawara me ve. Wek îro bû destên bûk û zavayan ji hev ketin. Zarok ji hembêza dayika xwe yek bi yek diketin. Ax nebû wan hembêz bike. Gor jî li me heram kirin. Wek îro dara zeytûna min bi lepên xwedênenasan qirêj bû. Devekî heram zeytûna min xwar. Wek îro bû buharê ji welatê min bar kir. Hêvî, xewn, xeyal, çîrok, dengê Cemîl Horo û civatên bavê Salah li wir me hiştin û em çûn. Tenê kezebên me, tenê kezebên me me dîtin çawa paçê Arînê li dora serê xwe pêçabûn dema me xatir xwest. Tenê ew hêviyê me man û rista çîrokên mayî di paxilê wan de. Wek îro bû, Efrîna min xatir ji rojê, ji me û ji kenê me xwest. Wek îro, wek îro, wek îro.